وزیر دەرفەی ئەمریکان تۆنی بلینکن دەبێژە گرنگە ئەو ئالیکاریە هێزن سووریا دەموکراتیک بکەن و بکاربە کارێ خۆ بەردەوام بکە کو بەرژەوەندیە هەموو ئالیاندەیە. ئەو ژی چاودێریکردنا چەکدارên تەرۆریستە کو هینا ژیمانە. بلینکن دەبێژە وان ji nêzik ve li gel Tirkiyeyê ku bi hevbeş û hevpeymana xwe binavkiriye kar kirine, dilgiraniyên Tirkiye di derbarê PKK û terorê de rewan e. Qonaxa veguhêz li Sûriyê divê bi awayekî be ku bibe sedema çareserkirina van dilgiraniyan. Her wiha bi derbasbûna demê re hêzên Sûriya Demokratîk tevlî hêzên niştimaniyên Sûriye bibin û endamên wê yên biyanî jî vegerin welatê xwe. شر و پفچون د برژەوەندیە تو ئالیەکی دەنینە وان هەوڵ دایە و شەر دەرنەکەوە. I believe that the incoming administration, like this administration, Ez bawer dikim ku rêveberiya pêşerojê wek vê rêveberiyê dê berdewam be di danîna giringiyeke mezin li ser astenkirina Daişê, da ku nikaribe serê xwe yê qirêj bilind bike û xwe rêk bixe. Wek Jean Noel got, pêwîstiyeke girîng avêyekê heye ku em alîkariya hêzên Sûriya Demokratîk bikin ku bikaribin berdewam bin di wî karê xwe de ku heya niha di berjewendiya hemû aliyan de kirine. Ew jî çavdêrîkirina çekdarên terorîst e ku hîn li wirman e. Di demekê de ku em berdewamin di xebata vegerandina çekdar û endamên malbatên wan bo welatên xwe yên bingehîn. Her wiha mejnêzik ve bi Tirkiyeya hevbeş û hevpeyman re kar kiriye ku nîgeraniyên pir rewa hene derbarê PKK û terorê de ji bo ku ev qonaxa veguhêz bi awayekî be ku bibe sedema çareserkirina van nîgeraniyan. Di nav de da ku bi derbasbûna demê hêzên Sûriya Demokratîk tevlî hêzên neteweyî yê Sûriyê bibin û endamên biyanî yên van hêzan vegerin welatê xwe û çareserî bo pirsên petrol, sînor û yên din bêdîtin. Lê ev proseyeka ku hinekî dem divê, di heman demê de ew tiştê ku bi ti awayî di berjewendiya tu tiştekî erênî de nabe li Sûriyê pevçûn e. Me hemû hewl daye ku ev rû nede. Em ê berdewam bin di hewldanê de û ez bawer dikim rêveberiya pêşerojê jî heman tiştiyî wê bike. Everything positive we see happening in Syria would be a conflict. And we've worked very hard to make sure that that doesn't happen. We'll continue to do that. And I believe that the incoming administration